Birêz Silêman hevdema te baş be eger di destpêkê de tu çawa pêşveçûnên ti deverê şirove dike bi taybetî ku PYD û YPG ketiye lîsteya terora NATOyê de di deman hat. Kerem bike. Belê spas zor xweş ser e. Serçava. Û ji guhdarê hatiye. Yanî bi rastî mesele dûdirêj e mesela me a vê kêşeyê û girêdayê gelek hewkar û ewamilên tê daxilî û xaricî tevan in. Lê em bêjin nebêjin îro gihayê vê qonaxê. Ev qonaxa bi rastî qonaxek gelekî hestiyar e. Helbet vedigere netaic û serencamên wan siyasetê şaş ke hatin karanîn di navçeya me de û destpêkê vê yanî berpirsê sereke di ber van amanc û netaica de PYD û hevalbendê xwe ne. Ev siyaseta îro bi rastî yanî ev karê îro tê kirin gelek nerîn tê vê tê danîn çunkî ew dane û stendinê diwelî siyaseta diwelî yanî kuwê diwelî ê mentiqê carekê carekê ê îqlîmî û carekê ê me mehellî jî bi rastî yanî giş siyasetnî tên mutekamil in çev dûr bes kî li ser hîsabê kê tê mixabin dawiyê netaic vedigerin ser hîsabê me. Hîsabê me carekê wek Sûriya wek kêşeya Sûrî xelkê Sûrî miletê Sûriya carekê jî miletê Kurd wek navçe û sînorên hatine danîn. Îro em bêjin nebêjin duwel ê zilhêz mesalihê xwe dimeşînin û berjewendiyê xwe dimeşînin û projeyê xwe dimeşînin. Lê ji me dihat xwestin ji roja roj di xelkê navçeyê bi temametî heta bi dewletê îqlîmî jî xelkê wê, hukamê wê, berpirsê wê, siyasetmedarê didan ji me dihat xwendin xwestin em xwendinek me hebe ji van dane û stendinê dewlî û xutût û xet û meşarî'ê li ser welat û mentiqê tev di tên bikaranîn. Em li ber sekinî van hinek bi siyasetek alîkarî, teawun heba. Ji ber çi ji ber çi ev pêngav ev pêngav nehat avêtin? Ji ber çi ev gav nehat avêtin? Ev gav heta niha nehatiye avêtin. Hatiba avêtin wê rengek ji tefahumata, ji nêzîkayê, ji yekîtiyê, ji parastina a navçewê wê îro serhimyanekî me heba bingehek ê tevê tevgerê siyasî li mentiqê de. Ew tefahum nehat kirin û ji bûyî ji rengekî klasîkî kevin siyasat li ser menatiqê me û welatê me û Rojhilata Navî tên bikaranîn. Bi rengekî wek em bêjin em ne xwedanê ê vê berpirsê ne yanî wek mesalihê xelkê hene ê me nînin. Lêpirsîn tune nîzamê van hukamê van dewleta bi rengekî nerînek wan siyasetek wan heyî ê me jî wek hêzên siyasî ê bê leşker nerînek me heyî quwên siyasî ê eskerî û leşkerî Nerînek wan heye lê ev nerîn tev dê negihiştin wê asta karin tefahumek û nêzîkiyayek li hevdu bikin ji bo parastina a navçeya xwe. Îro em em darîba wê datînin yanî bi rastî em tev de tev de bê bê îstîsna. Îro siyasetê dewlî li mintîqa me tên karanîn ê me jî di hundirê wê de dewletê ê ji me xurtir ew hêzê ji me xurtir Mesalihê xwe bi nêzîkaya wê bînaen ser wan tenaqudata ava dikin, ew ê sîraatê dewlî de di mentiqê de navbera Amerîkana û Rûsa de. Birêz li ser pêşinyara Sînatorê Amerîkî Lindsey Graham ji xwe pêşinyara avakirina navçeyek bêçek azil dike. Bi nerîna te ev navçeya azil gelo wê erînê be yan jî nerînê be ji bo Kurdan li Rojavayê Kurdistanê? Baş e yanî em vegerin gelo ev nerîn, ev pêşniyara vî sînatorî wek sînatorekî navdar. Gelo ji xelfiyek siyaseta Amerîkî tê siyasetek wa heye, meşrûekî wa heye ya jî haletek înqazê yî feqet haletek ne ji bo qediya kurdî, ne ji bo haleta kurdî, ne ji bo qediya miletê û xelkê miletê û tehcîr çê nebûn û ne ebeden nerîna min de ne wilo ye. Nerîna min de çima? Ji ber siyaseta Amerîkî siyasetek bi du wecha teamulê dike. Siyasetek nazariyek Amerîkî meşhûr heyî siyasetel muqarebe jê re dibêjin navbera hulefayê xwe de. Hulefayê Amerîka eva ya ji bedîhiyata yî Tirkiye serekê hulefayê Amerîkana yî tarîxî yên heya roja îro. A di ziwa îro navçeya me de em bêjin nebêjin PYD xeyara Amerîkî ye, PSD xeyara Amerîkî ye. Evana hulefaê Amerîkana ne. Di wextekî de eger Amerîka îro eger ez bêjim Graham vegeriyaba heleta Amerîkî û qerara Amerîkî a Kongresê Amerîkî a belkî Graham yek ji wan bû ê qerara a a terorîstiyê li ser li ser pkk danî û edruê pkk, PYD û û YPG gerek îro ji wê tenaqudê hinekî derketiban îla heddin ma. Yanî ew siyaseta muqarebe beyne el-hulefa ewa heger herdu helîfa el-e'da herdu dijminê hevdû ne welakin ji wê re dost in tel nuqtet telaqî li ba Amerîkana yî gerek ji wê siyasetê derketiban ji bo piçkekî wê umûr Çêtir zelal bûban, wê bêtir qedaya hatiban naskirin, wê bêtir etrafê wetenî û qewmî û xwedî mebadi'ê siyasî û aştîxwaz wê wê ji hevdu xuya bûban. Îden îro Amerîkan nerîna min de wextê tên vê xitwê dikin xitwe dengên tê. Birêz Birêz Silêman dixwazim helwêsta ENKSê derbarê vê projeya sînatorê Amerîkî bizanim. Helwêsta ENKSê di vê derbarê de çi li ser avakirina navçeyek azil yan jî bêçek? ENKS ême yanî wek ENKS bêguman bêguman em dibêjin ev kewarif û ev hêrişê çê dibin û ev erîşê çê dibin li ser welatê me û mintîqa me, bê guman û di duê siyasî tê di muxtelif tune ne û îro pkk û PYD sereke yê, amilê ê herî reîsî yê ê eger van meşakila ji me re çê dikin, dibin mehane ji dewleta Tirkiyê re, dibin mehane ji dewletê din re, dibin mehane ji şofîniyê Ereb re, dibin mehane ji teroristê Îslamî re ku heger bên qediya Kurdî têk bibin. Ew aya ne yanî ev ji hudûdê siyasetê û fehm û felsefê û ebqeriyetê derketî ye. Ev bûyî ji bedîhiyat a. Ev nema hêjayî heger em wê cuhdê hanî fikrî û siyasî û eqlî em li ser derbas kin. Em qediya me ji wilo kwîrtir û ji wilo mestir û ji wilo dûrtir e. Muameratê li ser me çê dibin. Bes em vegerin tarîxê do bû do bû Emrîk Tirka dewleta Osmanî li Cezairê Cezair wîlayetek Osmanî bû. Ferensiya 130 salî Cezair îhtîlal kir ji bo ji bo baweşînka a dayê Cezairî a hevwaliyekî Osmanî bû li nav çavê qunsilê Ferensî xist. Belê. Kir hicet û mehane 130 salî Cezair Baş. Melyona şuheda danî. Ê me jî îro bi rastî yanî em wek Meclisa Kurdî siyasetek me yî aştîxwazî heyî, aştiyane heyî, îlaqatê me û pêwendiyê me yî dewlî hene, lîcan û komîtê me yî ê ji derve hene, hudûra me di lîcanê hundir û ê heyatê mufawedata û heyatê siyasî de hene. Yanî em wî karê xwe yî metlûb ji xwe em wî dikin ala ekmel wecih. Birêz Em dixwazin bi rastî mentiqa me neyê eridandin, ne bi rûbar ji bo ji bo xerakirinê û ji bo hicranek dû û tehcîrek dû welatê me talan bibe û miletê me bê kuştin. Em dixwazin bi rastî em karibin di rêya helîfê xwe yê Amerîkana re, di rêya dostê xwe û tefahumatê me yê navbera me û û Tirka de dibe, dostê me yê di mentiqê de, ji cebehatê em bi wan re mutehalif, em karibin cuhdekî, karekî biqedînin ji miletê xwe re, em nehêlin welatê me têkeve ber Birêz Silêman eger tu mecalê bidî min, hevdem ku Sînatorê Amerîkî Lindsey Graham. Daxwaza vê pêşinyarê kiriye ji xwe serkirdeyên çi Qesedê be, Mesedê be, PYDê be. Bi taybetî Aldar Xelîl ev e çend roj in bang li ser bangê ji bo rejîma Esed dike ku derbasî navçeyên Rojavayê Kurdistanê bibe. Sedema vê yekê çi ye û ev pêşinyara Graham çi wateyek ji bo Qesedê û PYDê heye bi taybetî? Wateya wê ji bo wan çi ye? Teqdîra min de, teqdîra min de ev ji xwe nuqtak ne ne diyar e, ne li ber çavayê ye. Nuqtak xalek gelekî giring e û veşartî ye. Evaya yanî ji me re nuqtak telaqî wek bi erebî jê re dibêjin digihîne hevdu. Amerîkan îro dibînin eger di bin dexta Tirkî de û tehdîda Tirkî de PYD û YPG û QSD û HSD wê der wê xwe bispêrin nîzam ji ber îtîfaqat û tefahumatê kevin hene. Em tim vegerin tarîxê ji bîr nekin ji bo em zanibin nuqata çilo li ser hevdû deynin, ser hirûfa deynin. Em zanin Tirk ev ji mesleha Tirka yek ji ehdafê Tirka îro heger PYD di bin dextek eskerî de, tehdîdek eskerî de, tehdîdek siyasî de, la îstiqrariyetek di mintiqê de çêbibe, Xwe bispêre nîzam û teqdîra min de her wê xatîma ev be. Dumahiyek wê her ev be. Ji ber mexrecek ji PYD re tune yî. PYD ne Ê baş, ev pêşinyara Graham wateya wê ji bo yê Qesed û PYD çi ye? Belê. Ev pêşinyara Graham wateya wê ji bo Qesed û PYD çi ye? Xelasa PYD'î nehê li PYD derbasî meşrû'ê ê nîzam bibe û meşrû'ê Rûsa bibe. Evaya ji netaicê wan xîlafatê berî di isbû'a çûyî de çêbûn. Evaya ji netaicê ê mu'temerê liqa'a di Espanya de çêbû, li Medrîdê çêbû. Evaya ji netaicê derbasbûna Swêd û Fînlandayê hilfê yanî dewlet na ehdafê xwe pêk anîn, dewlet tê din feşilîn û di qenaeta min de Tirkiya xwe jî di wan ehdafa de îla hedên ma feşilî. Ji ber Rûs dixwest Rûsya razî bike, dixwest Amerîka razî bike, dixwest mentiqê razî bike, di bin re hinek tefahumat bi muxaberatê nîzam re dihat kirin. Anha yanî halet bû a piştî îtîfaqa a Medrîdê bû ne wek a berî wê bû. Ebeden vir di muadele tev dihat xeyirandin ka Amerîkan mecbûr in derbas bibin nehêlin ew meşrû herin sera we bi talî xetera DAIŞ nû vegeri, nûjen bibi we û mesalihê me yanî di wê riyê tên parastin. Baş birêz, ji xwe beriya kelîkeke te got PYD û QSD hevpeymanê Amerîka ne. Niha tu dibêjî birêz Silêman, birêz Silêman. Em em pîroz dikin. Birêz Silêman, beriya kelîkeke te got PYD, QSD hevpeymanê Amerîka. Niha jî tu dibêje PYD û QSD wê li dixwazin li rejîmê vegerin yan jî wê li rejîmê vegerin. Yanî ev çek çawa tê xwendin? Ne ne PYD û QSD qenaeta min de qerar ji wan re tune û mewqifekî durist û mebdeiyetek li cem wan tune. Em heqîqetê û bên hêdî hêdî tarîxa wan vegerînin. Do bû xwedî meşrû'ê ê Kurdistana mezin bûn. Îro meşrû'ê umme dîmuqratîye ne. Li welatê di şiûb dîmuqratîye ne. Li we yanî evana me ne me got meşrû'ekî wan î neteweyî û niştîmanperwerî tune yî. Wextê meşrû tune bi dimînin heseb duxûtat û heseb ehwayê tên mentîqê û zirûfê tên derbasî mentîqê dibin. Li gor wê wek mesela herba ereb dibêjin herba tetekeyef yanî li gor tebîatê de.